Bi bangewaziya Komîta Çand û Ragihandinê di nivîsingeha El Partî li bajarê 40 Axa û di hola Bekrewan Nusredîn Birhik de semînarek hat darêxistin bi pêşkêşkirina Birêz Mihemed Emîn Bavê Mizgîn endamê Komîta Nawendiya El Partî. Tê de behsa xalên herî girîng hatin kirin wekû pirsa lihevkirina nabîna her du encûmena û balkêşî de rêz û cêbecêkirina rêkefta Hewlêrê û cihê desteya bilind çiya di Rojavayê Kurdistanê de. Hawha Berêz Mihemed Emîn balkêşî de Kongirê Yekîtiya Siyasî û ev bû xalek herî girîng di mijara wî de. Muarada Sûrî re nebin, em ê dûr bikevin ji Sûriya hemû ji xelkê Sûriya. Serê salê û cejna biraderê me Êzîdiya jî ku beriya sê roja ye derbas bû ez cejnê li we hemûka pîroz dikim û ez li miletê Sûriya pîroz dikim Sûriyeke xweş çêbê Sûreke aştî çêbê. Semînara me îro li mekteba me ya vê dê li ser bêhtirî wêna li ser tişta ku li Hewlêrê tê çêkirin danûstandinê ku li wê dê çêkirin neqebîna her du encûmana de encûmana Wetenî Kurdî û ya Xerbî Kurdistan û tişta ku gihana ser gihana hevdû. Miletê me dixwazê û em jî bi nefs weqt em dixwazin ku ev her du meclisê henê bi qeraratê siyasî carê ji me re derkevin. Qeraratê siyasî ê mesêrî bi nisbetê miletê me. Ji ber derfetek hêja ji me re hatiye, fursek zêrînî ji me re hatiye. Divê Kurd bi gotinekî xwe yê siyasî karibin xwe bigihîne dinyayê hemûyî. Her yekê bi dema xwe de bikişîne ev ya çênabê. Yek bêje ez bi tena xwe heme çênabê nayê qebûlkirin. Em hemû hene. Miletê Kurd hemû heye. Miletê Kurd bi temamiya xwe tedhiyat û şiwadayî ne. Ev mekteba ku niha em li hingekî weke wîna nav hereka Kurdî de di bîr û baweriyê me de em nabêjin ê weke wî ne. Lê cema em wekû partî weke Şehîd Nesredîn Medayî ve şoreşa Sûrî wana bi mana xwe û em bi hacet in ku qerara me ya siyasiyek bê xwîna va şoheda ê me neçê belaş. Yekî ku bêje bi sena xwe hema nayê qebûlkirin di vê dema henê de di vî zerfê henê de. Ji ber enzîmê xwediyê eqliya yekîtiyê ew yekîtiya ku dibêje em tenê hene û kes ji xeynî me bîne ew enzîme hatine herfandin. Nîzama Beşar el Esed îro tê herfandin di vê meseleyê û eqliya min tenê heye. Pirsek di semînarê de ji te hate kirin. Çi damin heye ev kesên ku li cim desthilatê kar dikin dişixulin, muwezzif in ku niha îro têne berdan li ser karê xwe. Hûn wekû partî we çi kiriye ji wa re? Belê. Me wekû partî tişta li gorî îmkaniyatê xwe em karin tişna ji wa re teqdîm bikin. Em nabêjin ti dewleta me nîne, ti perê me yê zêde dibêjin, ti binûk û mesrefê me nîne heqîqetekî em dibêjin. Lê em wekû partî me kariye em tişna ji wa re teqdîm bikin. Wekû Meclisa Wetenî Kurdî jî me kariye em tiştine yanî heqîqeta xwe di Meclisa Wetenî Kurdî jî ji we re tiştin teqdîm kirine û exlebiya ku vê hatine fesilkirin ez dikarim bêjim heke ne kêmanîkek bê ji me re exlebiya wana ji hevalê me ne jî. Bi gelek xalên girêng ser rewşa siyasî mamoste gelek danî xuya kirin û gelek rewş xuya kir rewşa siyasî ya ku di nav di tevgera me ya Kurdî de çê dibe. Û gelekî sekinî li ser xalên ku di rêkeftina Hewlêrê de, di rûniştinê Hewlêrê de çêdibe li ser civînê her du encûmena û em hêvî dikin di rojê werê de semînar têrtir bibin bi warê siyasî de, di warê çend. Sêmalka vebê an meselen her ne Cinêfa diwa jî yanî gelek binûd hene em dixwazin em tev de bine yek. Yanî em va binûda pêk bên. Û bi rastî ev tişt ev tifaqîya çêbûyî di Hewlêrê de ev bin rîayeta Serok Mesûd jê çêbû. Em rastî em gelekî spasiya Serok Mesûd dikin û yanî ew pişta me ye rastî. Lê berî ev civat bi dawî werê, derfet hat dayîn bo pirs û bersivan û guhdan li pêşinyarê amadebûyan. Nexasim wekû Berêz Mihemed Emîn daxuyanî da ku Kongirê Yekîtiya Siyasî wê li nizîk li dar bikeve. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, bajarê 40 Axa.